Enstitûya Zimanên Zindî ya Zanîngeha Mêrdînê ya Bakurê Kurdistanê ye. Li vê enstitûyê xwendina bilind bi her sê zimanên Kurdî, Siryanî û Erebî tê dayîn. Ev enstitû îsal derdora 103 xwendekaran bo doktora û mastera Kurdî werdigire. Dîsa ji bo Kurdî bê tezê da 9 kes, bi tezê da 30 kes û doktorayê de zî em ê 20 kes bistînin. Zanîngeha me û enstitûya me gelek navdar e, yani em bi rehatî kanin vî bêjin ki gelek navdar e çünkü ew kar û berên masterê hem ji bo Kurdî hem ji bo Suryanî, Erebî berî de zî hebû. Bi enstitûya me dest pê kir. Li gorî zanyariyên ku Rûda wê ji Enstitûya Zimanên Zindî ya Mêrdînê wergirtine, di serdema nû ya xwendinê de 128 konteyjan bo xwendina bilinda Kurdî hatine veqetandin. 3 ji wan bo mastera bi tezin, 15 bo zeravayê kurmancî, 5 ji wan jî bo zeravayê zazakî û 10 konteyjanên mastera bi tez jî bo xwendekarên biyanîne. Ji bo doktoraya Kurdî jî 18 xwendekar tên wergirtin, 10 ji wan bo kurmancî, 3 bo zazakî û 5 konteyjanên doktorayê jî bo xwendekarên biyanîne. Zanîngeha Mêrdînê her wiha 8 xwendekaran jî bo mastera bêteza Kurdî werdigire. 6 ji wan bo kurmancî û 20 jî bo zeravayê zazakî ne. Serlêdan roja duşemê dest pê dikin. Xwendekarên navxwe biriya online û xwendekarên biyanî jî bi şandina belgeyên xwe bo zanîngehê dikarin serlêdanan bikin. Em dixwazin xwendekarê me müracaat bikin. Hetanî niha hêvî şîrkestinekî zî çê nebû. Xwendekarê me gelek müracaatê kirin. Ew gelekê wan li ver cih girtin, me gelek îsal mezûn kirin. Em dixwazin xwendekarê me yê ji Sûriyeyê, ji Iraqê, ji Îranê hem ji bo beşa Kurdî, hem ji bo beşa Erebî, hem ji bo beşa Suryanî bila müracaatê xwe bikin, em ê van li vir perwerde bikin. Serlêdan hevdeyê tebaxê bi dawî dibin. Piştre xwendekar di 23 û Sûhiyekî tebaxê de beşdarî ezmûneke nivîskî û mulakatê dibin. Li gor encamên ezmûna nivîskî, mulakatê û puanên ezmûna saziya xwendina bilinda Tirkiye ALESê, xwendekar dê dest bi master û doktoraya Kurdî bikin. Ferdî Sak, Rûdaw.